Silav û rêz. Girjî li derdora Kampa Mexmûr ya penaberên Kurd ên Tirkiyê li Herêma Kurdistana Iraqê li dar in piştî ku artêşa Tirkiyê êrîşeke ezmanî bire ser kampê û hin çavkaniyan behsa qurbaniyên sivîl jî kir. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dibêje ew kamp bûye hembêzeke terorê û divê ew were paqijkirin. Ji bo ronîkirina vê mijarê niha peyamnêrê me li Hewlêrê Ehmed Zîbarî bi riya Skype ji nêzîkî Kampa Mexmûr bi me re ye. Dem baş e Ehmed, rewşa ewlekariyê li wê derdorê çawa ye û xelkê sivîl li wê derdorê behsa çi dike? Dem baş Salih zor spas dema bînerên Dengê Amerîkayê baş. Rêya Mexmûrê me ewa li pişt min Mexmûr û li destê çepê jî kampa Rostem Cûdî ye li Mexmûrê ku taybet e bi Kurdên Tirkiyeyê li wê derê. Piştî wê êrişê ya ku hatiye kirin ji bo ser wê kampê me hewlên rijd dan ku em agahiyên deq hatiye kirin tu kesek nebûye qurbanî yanî weke ew dibêje tu kesekî canê xwe ji dest nedaye karbidestekê bilind Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê jî piştî dengê Amerîka peywendî pê kirî got sê kesan canên xwe ji dest dane bi sedema wê êrişê. Yanî karbidestî got sê kesan canê xwe ji dest dane û berpirsê kempê got berpirsekê kampê got Belê. Bo ser goristanê bo ser goristanê wê yekê ku bizanin em di nava goristanê de çi qebrekê nû heye me tu qebrekê wiha negeşte me ku tu qebrekê nû li wê derê hatibe lêdan ev jî yanî ku ji bo piştrastkirina vê yekê. Belê Ehmed em dizanin ku ev kamp ji aliyê Neteweyên Yekgirtî ve li di dawiya salên nodî de hatibû damezrandin. Niha ti rêxistinên girêdayî Neteweyên Yekgirtî li wê herêmê hene, ti rêxistinên navxweyî li wê herêmê hene û behsa hebûna leşkerî ya em bibêjin gerîlayên PKK'ê li wê derê dibe. Çi dikarî bibêjî di vê derbarê de? Belê Saleh ew kamp dikeve Mexmûrê ser bi bajarê Mosilê ve ye. Rêxistinên navdewletî li gorî agahiyên me hatin û çûna wan hinekî heye ji bo nava kampê. Heta heya ku bikarî bigeye nava kampa Mexmûrê pênc bazgeha wê derbas bin bazgehên Hikûmeta Herêma Kurdistanê yên Iraqê ne herwiha bazgeha kempê ye jî xelkê kempê berdam rexne û gileyên wan hene. Lê weke min gotî bazgeh hene heta tu bigehî kempê û rêxistin jî caran Serdana nava kampê dikin ji bo ku daxwazî û dawekarî û rexne û têbînî û pêşniyarên xelkê nava kampê bigehînin. Belê. Belê peyamnêrê me Ehmed Zîbarî li Hewlêr tu ji nêzîkî kampa Mexmûr ya penaberên Kurdên Tirkiyê li Herêma Kurdistanê bi me re bûyî. Gelek spas.